Li herêmê çalakiyên ji bo piştgiriya greva birçîbûnê ya girtiyên siyasî li girtîgehên Bakurê Kurdistan û Tirkiyê dewam dikin. Li Kantona Cizîrê piştî Dêrik, Girkêlegê, Qamişlo û Til Hemîsê Însiyatîfa Gel çalakiya greva birçîbûnê li Qada Jina Azad a li navçeya Amûdê dest pê kir. Çalakî di roja diduwan de dewam dike û nûnerên saziyên sivîl, meclis, kongra star, tevgera ciwanên şoreşger û yekîtiya jinên ciwan jî di nav de şêniyên navçeyê beşdarî çalakiyê bûn. Beşdarên çalakiyê ji Rojava TV re bal kişandin ser hevgirtina pêkhateyan û girêdana wan bi fikir û felsefeya Rêber Abdullah Ocalan re û gotin, Tevlîbûna çalakiyê nîşaneya girêdana gel bi Rêbertî re ye. Gel ku Rêber Apoyî ji bona Kurdan. Amûdê ev konayê hatî vegirtin ji bo piştgiriya berxwedanê zindana ji bo azadiya Rêber Apo hatî lidarxistin. Em jî wek malbatê şehîda piştgiriya xwe didin vê berxwedaniya gîro di zindanê Bakurê Kurdistanê tê kirin. Li hemberî hemberî pîlanê dewleta Tirk û tecrîdê li ser Rêber Apo tê meşandin. Em jî wek kesayet li hemberî van kiryarê dewleta Tirk û bêdengiya dewletê navnetewî li ser ev tecrîda ser Rêbertiya me tê meşandin, em bêdeng namînin. Ji bo piştgiriya girtiyên zindanayê ku dest bi greva birçîbûnê kirine hem jî ji bo rakirina tecrîda girankirî ya li ser Rêber Apo, îro wek bajarê Amûdê jî bang bi cî anî û miletê bajarê Amûdê û him saziyê wê herkên ber bi konê ê gerevê de. Em jî wek gelê Amûdê him jî wek saziyên bajarê Amûdê em berxwedana zindanan silav dikin. Ew kesên ku ke gereva birçîbûnê hilbijartine ku hetanî azadiya Rêber Apo ya fîzîkî pêk bê em ji dil wan silav dikin. Em piştgiriya xwe ji bo wan nîşan didin. Him jî em azadiya fîzîkî ji bo mîmarê azadiyê ji bo Rêber Apo dixwazin. Em îro em hatin vê konê berxwedaniyê. Em şagirtên dibistana, em şagirtên Rêber Apo ne. Azadî ji bo Rêber Apo, bimre dagirkerî. Azadî ji bo Rêber Apo, azadî ji bo Rêber Apo.